Ev xebat bi alîkariya Newslabê hatiye amadekirin. Çîrokên Serhedê silav ji bo we. Niha çîrokên me berhevkirî em ê bi hev re guhdarî bikin. Em diçin navçeya Bêgirî ji bo dîtina Xaltîka Şengul. Xaltîka Şengul çîroka ji apê xwe hîn bûye ji me re dibêje. Niha çîroka Kirasê Bêkul ji dengê Xaltîka Şengul bo we re ye. Carekî cara rehmel dayê bavê hazir û guhdar e. Vê carekî pîrek hebûye, kurekî wî hebûye. Tek kurek bûye. Kurê wî çûye eskeriyê, gotiye kurê min ji eskeriyê were ez ê jê re desta cil me dirûtin. Bal yekî wisa me dirûtin ku til ku li derdê wî tune be. Pîrê kurê ji eskeriyê tê rade nav bajêr digere. Dibe ez yekî çawa bibînim ku tu derdê wî tu kulî wî tune be ez cilê kurê xwe bal me dirûtin. Tê digere digere dinihêre jinek derketiye ser balkonê bedewiya jinê mere lê dinihêre aqilê însan diçe. Wisa bedew tev Zêr û micehwer û îşte yaqût û zimrût pêvane wiha lê dinêre dibê niha ka çi kulê vê heye. Tu derdê wî tune ez heme bal. Diçe li derî dixe dertîn derî di lê vedikin dibê kerem ke dibê wala ez ê bi xanima we re hevdîtinê bikim. Diçin dibêjinê dibê wala pîrek hatiye ber derî dibêje ez ê te re hevdîtinê bikim. Dibê gazîk nê bira were. Gazî dike diçe divê ka were pîrê te xêr e divê wela divê ez im ser rûyê dinyayê kurekî min e. Min wehd kiriye min gotiye kurê min ku ji eskeriyê were ez ê jê re deste cil me dirûtin bal însanekî bêkul û bêderd. Divê ez bajêr geriyam geriyam divê min tu dîtî. Divê min bedewiya te dît, zengîniya te dît, koşka te dît, sera te dît, divê min dîtiye, divê ez min gotiye ka kulê vê çi be, sornê vê çi be, derdê vê çi be. Divê tu wisa fikirî divê erê. Divê wextê jê re dibêje, divê dibêje ez danzdeh salî bûme, Paşayê vê evê xweyê vê koşkê hatiye zanî me. Ez hilda me anî me anî me kirime vira da. Vê gav razayê ez derketime derve. Di vê wextê ku ez min destê xwe li nav rîdana wî daye yek kulm anixtar derketiye. Me ew anixtar hildaye min kîjan derî vekiriye qîzek wê ewê de kilîtkirî bûye hucrê de me kiriye hucrê. Niha ji me 120 heb jin di vir de ye. Em wisa anîne danzdeh salî em anîne kirine vira de Ji bo keyfa xwe em ji xwe re kirine carî. Yanî eva hekî ku ew be dibê ew raza vê gavê dibê min dermanê xewê dayê me ew xew biriye ez derketime min hewa kil daye. Te jî ez dîtime. Yanî anha hesabê te ez û kul derdê min tune ye. Em tev di vir de hesîr in. Em êsîr girtine em 120 jin in. Di nav rîdana wî de anixtarê wî jî nav rîdana wî de bûye. Ku mer destê xwe li rîdana wî dide, dibê yek kulm anixtar derdixe. Dibê pîrê dibêje kî wey li min ê, wey li min ê. Min digot yê ku wiha ku ew be, yê ku dinyayê de bêkul û bêderd. Hekî ku tu jî kul derdê te hebe êdî yê min ez ê li kê bigerim? Ez ê herim ji ku binherim? Dibê radibe dibêje kî dibê dayika delal tu zanî tu herî kî derî yê ku bêkul û bêderd. Tê bibînî cilê kurê xwe bal bidî dirûtin. Divê he nizanim. Divê here bigere di bajêr de kîjan însanekî feqîr be, gerçekten ku feqîr be, tu bizan be derdê wî tune. Tek derdê wî feqîriya wî ye. Ew jî Xwedayê alî kesî wisa birçî jî nahêle. Divê pîrê radibe digere, digere, digere dibêje Xweda ez heme kî derê. Divê tê dinhe re bareqek li wir e, jinkek li ber nûştiye, jinkeke wisa canikeke ha ew e. Divê selam eleykim, eleykim selam, divê pîra delal te xêr e, divê wala hal meselê min wiha. Divê wala dinyayê de ti kulê me tune ye, ti derdê me tune. Sadece divê ez im du heb zarokê min in, mêrê min e. Divê eva jî baxçeyê me ye, em ji xwe re kar dikin, tînin dixwin, em didine her kesî jî. Çi ji me tê em didin jî. Wala em şikrê Xwedê dikin. Yanî Xwedayê Alî çi ji me re bişeyîne em şikirdar in. Divê tu sornê te, tu kulê te, tu derdê te tune dibê na wela tu derdê me tune ye. Mêrê te çane dibê baş e, zarokê te çane dibê baş e. Divê demekî her tişt ne malê dinyayê ye, ne bedewbûn e. Divê Xwedayê alî ku bide bext bide text li xwe tê. Ku text hebe jî bext tune be nabe tiştekî. Divê binê ew hevala ew jinka ku min dît divê textê wê hebe ama bextê wê tune be. Divê ya te jî text tune ama bext heye. Çîroka me li vir qediya. Çîrokên Serhedê gund gund digere û çîrokên nû ji bo we berhev dike. Hefteya bê em ê dengê gundê Binevş li çîrokeke nû guhdarî bikin. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de.